Gundê Xeybî. Çend eşîrê wê ne, ji kengî ve ev gunda ve bûa, çima navê bûa Xeybî? Yanî dayikê me timî ve tişta di hafîza we de dimînê, me jî xwest em ji we Mane ez negihama wî wextî lê teqrîbê 250 salî, 300 salî ava bûa. Tiştê yanî ji te re hatiye gotin. Erê tiştê ji min re hatiye gotin. Kalkê me Hecî Mihemed pêşî di vir de ava kir. Hemedê Hesen got li got li Kertwênê bû, gote kalkê me got here here avaka vî gundî divê gurçika gê ye neqeba çar gunda de ye, neqeba Ne'metiyê û Qer Hesenê û Til Zîwan û Şewitî de ye. Weke gurçika gê neqeba hemûa de ye ava kir. Li vê dê vêca kalkê me hat ava kir. Û ji hingî ve vêca bi cîl pey cîl mezin bûn û êgo çû êgo man av. Yanî ne ga gurandin û gurçika wî li vî gundî veşartin. Na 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 na. Ev mesele wilo hatiye. Mesele wilo hatiye wilo veşartî bû wilo di xeybê de bû yanî. Yanî di xeybê de bû navê bû xeybî. Eşîrê nakê eşîra me hevêrka ye. Alika ne bi tabeyê hevêrka ne ji mala Haco ne. Mala Haco em wa kuramî hev in. Ser û çav neyşe. Çomerî hene, behwarî hene, hinek hinek seyîd hene. Êdî ev her sê çar eşîr in. Evê teyv xerîb in ev êdî ha. Ême eşîra me em hevêrkî ne yanî. Hê ev eşîr di vê gundî de mewcûd in. Ha ev eşîr hemû mewcûd in û di vê dê de ne wilo ye.